Saziyên ragihandinê yên Kantona Firatê îro bi armanca parastina ekolojiyê û geşkirina jîngeheke tendurist 100 dar li daristina nû ya Kobanê çandin. Çandina daran bi dirûşma Jîngehekî baş, tenduristiyeke baş a civakeke dirust e. Bi tevlîbûna bi dehan endamên saziyên ragihandinê yên Firatê pêk hat. Hemleya çandina daran ji projeyên Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê ya sala 2024 an e. Her wiha dê bi hevkariya saziyên civaka sivîl dar werin çandin. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku di sala 2023an de Desteya Biborînin Desteya Jîngehê li Kantona Firatê bi hezaran dar li navçe û bajarên Kantona Firatê çandin. Yanî parastina ekolojiyê û parastina jîngehê û xweşkirina jîngehê li em bêjin li welat yanî ne tenê erka em bêjin saziya keyê saziya jîngehê ya Kantona Firatê yanî wan ew jî gelek pêngav li dar xistine di sala 2023an de niha ji xwe sala 2024an de ji nav projeyê wan de dest bi pêngaveke nû yê çandina dara kirine. Yanî parastina ekolojiyê û xweşkirina û geşkirina jîngehê erka her kesekî ye ku pêwîst e di vî warî de xwe berpirsyar bibîne. Yanî îro em jî wek xebatkarên ragihandinê wek rojnamevan em jî îro cihê xwe di nava vê pêngavê de digirin. Me hemleyekê îlan kir ku bi hemû saziyên me yên rêveberê xweser û tevgerên me yên civakî û dibîstan û her kesî li vê derket sîwanê rêveberê xweser de xwe rêxistin dike, kar xebatê ji bo gel dimeşîne, her kes tevlî vê hemleyê bê. Bîtir em ê wate bidin ku em di dibîstanên kantonê Firatê de li kê derke pêwîst e em dara biçînin û ev yek jî destpêkê salê de me dest pê kir û îro jî hevalê ê me yê ragihandinê ê kantona Firatê bi hemû beşên xwe tevlî vê hemlê bû û li daristana Kobanê bîtirî 100 darî ê hane ku daristana tê jiyankirin û ev hemle wê dewam bike hetanî dawê salê di du merhela du ew e merhelê yekemîn ji ê ji niha de ku ji destpêkê salê de dest pê kirê heta çarê Nîsanê merhelê duyemîn jî wê 15 mehê 11 dest pê bike.